Ji bo em vê mijarê bi awayekî berfireh binirxînin niha parêzer Mustafa Şêx Muslim li ser di ser riya telîfonê re wê beşdarî bultena me bibe. Birêz Mustafa dema te baş be. Ji xwe berî çend rojan erdhejeke li Îmraliyê rû da. Gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê û em bêjin gelê Kurd bi tevahî li her çar parçeyên Kurdistanê û li cîhanê jî bi fikar in li ser jiyana Rêber Abdullah Ocalan. Rixmî vê yekê jî dewleta Tirk a dagirker nahêle ne parêzer ne jî malbat serlêdanê bikin û hevdîtinê bi Rêber Apo re pêk bînin. Di warê hiqûqî de ev yek çawa ye û win wek parêzer vê tiştê han, vê qedexeya han win çawa dinirxînin? Belê îvara we bi xêr be, îvara temaşevanên we jî bi xêr be. Di serî de em dikarin bêjin yanî her girtiyekî ku li kê derê dibe ku sûcê xwe çi be, Dema ku yanî em bêjin tiştek wekû erdhejekê diqewime di serî de xeberê didin xwedî malbat û parêzerên wî ku rewşa wî çawa ye yanî silamet e bi rehetî ser re derbas bû. Û hîn ew em yanî di behsa girtiyên normal de ne ne girtiyên wekû birêz Ocalan ku temsîla gelekî bi milyonan dike û bi xwe girtiyekî siyasî ye yanî ne ji ber sûcekî kesayetî va îro di girtîgehê de zêdetirî 24 sal in ku çavê dinyayê tev da li ser birêz Ocalan a çîn ku çareseriya ji yanî pirsgirêka Kurdî ra li Rojhilata Navîn hebe wê bi dest birêz Ocalan be lê mixabin heta na rewşa xwe ne diyar e yanî ji bilî vê yekê bi xwedî emrek dirêj e temenek dirêj e. Tenduristiya wî ne li gorî ku dikanibe êdî rewşa girtîgehê tehmûl bike. Dibe yanî heftane yan herî kêm yanî mehane serdana pizîşkan jê re bê kirin ta ku rewşa wî tenduristî bişopînin û yanî nekeve pirsgirêkên tenduristiyê ji ber ku xwedî temenek mezin e. Lê ev tiştana giştî Yanî mixabin em tiştekî nabînin têkilî vê re qut in ne parêzerên xwe dibîne ne malbatê dibîne. Zêdetirî vê yekê em rewşa wî tenduristiyê nizan em rewşa wî dawî wekû girtiyekî ku li deverekê erdhej lê qewimî em nizanin. Ev bi xwe cihê xemgînî ne cihê ku yanî mirov banga saziyên navdewletî bike ku zextekê li Tirkiyê bike ta ku herî kêm em çarenûsa birêz Ocalan zanibin. Berê ji bo naskirina rewşa dawî ya Rêber Abdullah Ocalan gerek gelên Kurd û Kurdistanî û cîhan tev de helwesteke çawa nîşan bidin? Ji xwe yanî helwestê ku tê xwestin di vê demê de ku çalakî yanî her tim berdewam be û gel li qadan be yanî xwesteka zanîn rewşa birêz Ocalan her tim li jor be yanî di bin wan sloganan de li dewletên Ewropî be li pêş em bêjin sefaratan be li yanî munezematên duwelî çi li hundir welêt dibe li derveyî welêt dibe gerek gel çalakiyên xwe berdewam bike ta ku yanî bersîvekê bi dest xe ku îro rewşa birêz Ocalan çi ye piştî ewqas roj ji qutkirina têkiliyan di navbera gel û birêz Ocalan de ew têkiliyên hane ku dirê parêzer û malbatê rabûn îro zêdetirî wê yekê bûyerek qewimiye erdhejek çêbûye û kesayetek wekû birêz Ocalan ku nûnerê gelê Kurd e xeber jê tune. Yanî gerek çalakiyên ku bên lidarxistin li gorî giraniya pirsgirêkê bin. Belê, gelek spas Mustafa Şêx Muslim, parêzer tu tevlî bultena me bû. Te ev mijar bi awayekî berfireh nirxand, gelek spas ji bo te.